Stîvan Dî Mistura şanderê navdewletî ji bo Sûriyê ragihand ku danûstandinên Cinêfê yên aktîv ji îro pê ve wê dest pê bikin û dibêje lîsteya kar hazir e ku kar li ser bê kirin ji aliyê şanda opozisyona Sûrî ya ku Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê nûnerê wê di nav wê şandê de heye, her wiha şanda ku wê nûneratiya rejêma Esed li Cinêfê bike. Dî Mistura her wiha dibêje ku lîsteya kar ya ku ji danûstandinên Cinêfê re hatî danîn wê li gor wê lîsteyê sê kar bên kirin û tê de hikûmeta veguhêz wê bê dirustkirin û paşre distûrekî nû jî wê ji Sûriyê re bê danîn û paşre hilbijartinên serokatiyê û yên berlemanî wê di 18 mehan de bên encamdan. Ji aliyê opozisyona Sûrî ve ew lîsteya kar wekû erênî hatiye pesnkirin û ji aliyê xwe ve rejêma Esed jî dibêje ku nabe tu kes behsa çûna Esed li ser desthelata Sûriyê bikin. Helwêsta opozisyona Sûrî ew e ku Esed di destpêka veguhestina siyasî de rabe ne ku di dawiya projeya siyasî de rabe û ew yek bi dîtina rejêma Esed hêla sor e. Her wiha her yek ji rejêma Esed û koalîsyona opozisyona Sûriyê cêwazî di nerînê wan de li ser qonaxa veguhêz heye. Opozisyona Sûrî dibêje divê hikûmetekî veguhêz hemî desthilat di destê wê de hebe bê durustkirin, bê ku Esed di nav wê hikûmetê de hebe yan pencemûreke wî jî hebe. Û rejêma Esed jî dibêje bila hikûmetek niştîmanî yekgirtî bê durustkirin ango heman hikûmeta berê hinek guhertin tê de bê kirin. Her li ser danûstandinên Cinêfê şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dî Mistura di kongirekî rojnamevanî de diyar kir ku veguhestina siyasî serê her çareseriyekî siyasî ye li Sûriyê û dibêje ku wan nexşeya rê daniye ku rewşa Sûriyê çareser bibe û di heman demî de Dî Mistura dibêje eger opozisyona Sûrî û rejêma Esed di danûstandinan de li yek nekin ew neçar in ku pirsa Sûrî veguhêzin ji bo Encûmena Ewlehî ya Navdewletî. Zêd Hesen, Ark.